Ev fanosên me heyîn yanî di xîlalê saetekê de aleme hemî birin. Nêzîkî 15 heta 20 qit'eka me hebîn bo canê bi kar dihatin. Bes aleme kat bi kar bînin bo ronahiyê ne. Belê piştî hêrişên şevêdî evêm drona li ser kêlgeha Kormor ya Xazê hatine kirin û bî eger ku kareba temamiya Kurdistanê biête birîn êdî xelk neçar bî bo ku ronahiyekê peyda bikin kerestên kevin lampa û fanos bi karî natin. Ev rûke ku berî demjimêrekê ez hatim bazarê kevnê Zaxo min dît jimareyeke zêde ya zalama li dewrûberên keresteyekî kom bîne. Min xwe nêzîk kir bizanim babet çi ye, li çi kom bîne. Min dît yê danûstandina bazarê li ser fanos û lampayên ronahiyê dikin. Ev êkî ji wan dikanan e yê ku hejmareke zêde ya zalama li vêrê kom bûn û fanos û lampa jê kirîn nava bazarê kevnê Zaxo de. Xwedanê dikanê bi xwe li vêrê ye. Ez danûstandinê digelî bikim bizanim ka egerê firotina fanosên xwe hemiyat evro de çi bî. Kak eger tu digel min de bî demê te baş bet. Evroke hejmareke zêde ya fanosa te firotin. Egerê wê çendî çi bî? Bahar ke em her wek te gotîn yanî sihorê em hatin me fizre nedikir ji piştî kehreb olê hatî. Ev fanosên me heyîn yanî di xîlalê saetekê de aleme hemî birin. Nêzîkî 15 heta 20 qit'eka me hebîn bo canê bi kar dihatin. Bes aleme kat bi kar bînin bo ronahiyê ne. Ev êkem care bi vî şêweyî dixwazî ser fanosa be. Ji berî nûke yekî bi xwe dikirî bo kûçika xwe dibir bo ciwaniyê nûke alem tatin bo karînadinê yanî bo ronahiyê. Te çend fanos firotin evroke? Bêjim te nêzîkî 15 20 qit'eka me hebîn evroke hemî hatin firotinê. Dest xweş bin. Belê ev nimûneyeke ji wan fanosê ku evroke hatî firotin. Daxwaziyeke zêde ji layê xelkê ve ser hebî da ku ronahiyê bo xwe peyda kin. Wekî hatî diyarkirin layenên peywendîdar dayîn diyarkirin ku nêzîkî 72 demjimêra ev orîşa bêkarebiyê dê berdewam bet lewa xelk neçar bîn da ku ronahiyekê bi dest ve bînin, qesta bazarê kirin û fanos û lampa kirîn.